Belê temaşevanê hêja hûn bi xêr hatin di bernameyeke nû de di bernameya Kurdî hîn dibim de em dîsa li pêşberî we ne. Belê hevalên hûn jî bi xêr hatin. Belê em di dersa borî de em li ser tîpê bêdeng sekinî bûn. Em dixwazin ji wê derê dewam bikin. Belê em ji kîjan tîpî mabûn? Hesen. Me herfi, me Me herfî, aferin. Gelek baş. Tu dersa xwe taqîb dikî, tu dişopînî. Aferin. Hûn jî taqîb dikin. Belê. Me baş. Belê em li me tîpê me mabûn. Navê va çi bû? Me digot tîpên tîpên bêdeng. Bêdeng. Belê ez dixwazim serê bernameyê de pirsekî jê bikim. Cîhat tîpê bêdeng çi bûn? Tîpê bêdeng ew ê Bi tenê nayêne gotin. Belê em bêjine were tîpê bêdeng û tîpê dengdêr yê ku bi tenê em dikarin bibêjin bêjine were tîpê dengdêr. Belê em li mê mabûn em nivîsîn binivîsên me. Bi vî şeklî tê gotin tê telafûzkirin. Kî dixwazê ji bo mê peyveke xweş ji me re bêje? Kerem ke. Mijar. Mijar. Belê mijara me çi ye? Mijara me mê ye ne weye? Mijar. Belê mijar, mijar çi ye maneya wê? Mijar, me got niha mijara me tîpê bêdeng in. Mijar tirkî dibêjin çi cîhat? Dibêjin konu. Konu, belê pir baş. Mijar. Di vir de kîjan kurt e kîjan dirêj e? A dirêj e. A dirêj e. I kurt e ne? Em dibêjin mi jar. Ne jar a li wê derê dirêj dike. Belê. Em piştre kî dixwazê peyveke dî? Hesen Kerem ke. Mizgeft. Mizgeft. Belê. Mizgeft. Mizgeft çi ye? Kî dixwaze bêje maneya wê? Bi Tirkî dibêjin camî. Tirkî dibêjin camî. Ne ye? Camî em Kurdî em bêjin mizgeft. Ev peyv em karin bêjin Kurdî ye. Camî eslê xwe bi Erebî ye ne ye? Yani cem dibin, top dibin, baskî hev ve tên. Em Tirkî jî dibêjin çi? Bêjin camî. Belê. Em ji me biborin. Hûn dixwazin ji bo me pirsekê bikin? Kerem ke. Mizgîn ya da Mizgîn em karin wê jî binivîsin. Mizgîn an jî mizgînî. Belê. Tirkî dibêjin çi? Mizgîn. Müjde. Müjde. Ne ye? Belê. Ev jî peyvek xwe em karin wê jî binivîsin. Mizgîn. Mizgîn veya mizgînî. Bêjin çi? Müjde. Belê. Em borîn ji meyê em hatine nê tîpê nê çawa tê gotin bi vî şeklî dibêjin ne. Belê kî dixwaze bêje ji bo wî meyê peyvek? Nêr. Nêr. Belê nêr çi em dibêjin tirkî yanî erkek ya tişta ne mê ne weye her dik li dijî hev in. Nêr û mê em dibêjin. Em ji însanê re dibêjin çi? Mêr û jin. Lê belê bi axlebe ji bo belkî heywana em çêtir nêr û mê bi kar tînin. Ne weye? Mesela dibêjin ev heywan nêr e an jî mê ye. Ne weye? Belê piştî vê peyveke dî kerem ke. Nezan. Nezan. Belê karin binivîsin. Nezan. Mana wê çi ye? Nezan. Ca Cihat belê. Tişt nizan yani. Tişt nizanê cahil bêjin çi? Bêjin nezan. Yê zane û yê nezan. Ne weye? Alim û cahil. Belê. Piştî vê re peyveke dî kerem ke. Nif. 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 Nifş. Nifş. Nifş belê. Belê. Nif. Ta manayê naderkeve em bêjin çi? Nifş. Nifş çi ye? Nifş. Kerem ke. Tirkî nesîl. Nesîl belê. Peyveke xweş em vê jî binivîsin. Nişf nesîl. Belê em ji nê bibûrin em gihane kîjanê P. P peyveke Kurdiyê dîsa tîpek Kurdî kerem kin kî dixwazê peyveke xweş bêje ji bo P. Biling. Belê. Biling çi ye? Ew ji feneka şêran e. Weke şêran cinsekî ne em nikarin bêjin cinsekî şêran lê belê Ew jî heywanekî dirinde ye, ne weye pişqî nêzîkî şêr e, tijbeyê şêr, tirkî dibêjin qaplan. Belê piştî piling re cihad. Pênûs. Pênûs, ne weye güzel. Pênûs. Pênûs çi ye? Qelem. Qelem e. Em bi tirkî dibêjin qelem. Bi rastî qelem bi erebî ye, ne weye? Qelem bi erebî ye lê tirkî jî dibêjin qelem. Pênûs kurdiya wê ye yanî pê pê dinivîsin yanî ne wê em vê dinivîsin bêjin pênûs. Mamoste lênûs jî heye ew Ji bo pênûs dibêjin. Lênûs. Lênûs kî dixwaze bêjin defterê çawa yanî lê dinivîsin ne wê ye. Ê ku lê dinivîsin. Yê ku lê dinivîsin yanî li ser defterê te dinivîsê ji ber wê gotine çi lê nivîs ji dilay gotine lê lênûs. Belê. Piştî pêre qa heye qa an jî ku te lî dibêjin bi îngilîzî lê di kurdî de telafuza vê çi ye? Dibêjin qe. Qa bi erebî em karin bêjin çi kavê qaf dibêjin yanî piçekî hişk ne weke kê ne weye piçekî hişk e dibêjin qaf. Çawa peyva pê çê dikin? Ji bo qe kerem ke cihad Qîr. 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 Qîr çi ye mana wê? Kî dixwaze bibêje? Qîre qîra zaroka wî. Qîre qîra zaroka dibêjin ji bo gilî û gazind û feryada em bi kar tînin û ji xey wê jî em dibêjin ji bo ziftê em dibêjin ne weye? Qîr, zift. Zift. Ji vê re jî em dibêjin qîr. Başka kelîmeke dî, peyveke dî. Qirêj. Qirêj. Qirêj jî em karin bêjin. Qirêj ev jî yan jî dibêjin gemar yan jî dibêjin qilêr ne weye. Ev jî maneya bi tirkî dibêjin çi kîr. Belê em ji qê bibûn ema em vê karin vê bêjin ev gelekî tîpekî muhîm e tîpekî bi qedr e. Ji ber çi? Ji ber ku ev û kê tevlî hev dibê carna. Ne weye. Ji ber wê divê em vênakê bi dîqet bixwîn. Kerem kir. Mamoste qasid Kurdî ya? Qasid em karin bêjin Kurdî ye. Ne wê dibêjî çi? Qa sid. Heta em karin bibêjin ku em emir vê di mana wê jî binivîsin. Qasid çi ye bi tirkî mana wê? Kast etmek. Elçî dibêjin ji wê. Erê elçî dibêjin. Qasid. Qasid. Dibêjin elçî. Weke ku belkî tê bîra we di nûbihara Ehmedê Xanê de weke hûn zanin bi kurdî û erebî ferhenge dibê çi? Dibê Xwedê Allah e, qasid Resûl e ey Xwedêzan, xelîfe çar in, 12 îmam in ey misilman. Ne weye? Ha, em karin bêjin serê wê de dibê çi? Dibê qasid Resûl e. Resûl jî bi erebî elçî. Yani jî maneya pêxember. Belê. Mamoste ez tişk dipirsim. Kerem kir. Bila ne zehmet be. Bi kurdî em çawa dibêjin? Kastetmek. Mesela qestetmek em dibêj yani bi tirkî qestetmek. Evet. Mesela dibêjin çi min ji bo te got yani. Yani te bi tirkî dibe senî qestettim em dibêjin ji bo em gelek şeklan vê nekî em bi kar tînin ne Mesela dibê he te kimî qestettim tirkî dibêjin em kurmancî dibêjin çi te ji bo kê got. Ne weye. Yani jî cane dibê şikra Ehmed re min got. Yani me ew qest kir. Belê. Em biburin qe em hatine çi re. Re. Belê, re kî dixwaze bibêje? Weke re tê gotin, belê. Hesen, Hesen Rêziman. Rêziman. Belê, peyveke xweş. Rê ziman. Maneya vê çi ye? Dil bilgisi. Dil bilgisi, gramer dibêjin ne weye? Rêziman. Belê, em hatine tîpa S. S çi şeklî tê gotin? Bi vî şeklî. S. Belê. Şîrove. Şîrove, belê. Şîrove. Di hema Hesen nazem. Tu guhdarî me nake dixî an ne? Şê me got çê me got sê ne weye. Şîrove heke ez ne xelet bim bi şê dest pê dike Hesen. An ne? Sorry. Belê. Sorry çi ye? Yani nezere sora. Serê meze meke. Belê min got qey yani sora nezere. Kerem kî dixwaze bêje ji bo sê bêje. Sêv. Sêv ne weye. Ne sev çi? Sêv. Belê ne weye. Yani bi tirkî sev heye ew manayê eyriyet kurdî de em karin bêjin belkî sev nîne lê sêv heye. Çi ye manayê? Bêjin elma. Belê. Peyveke xweş sêv piştre. Sêwî. Sêwî. Ê ku bêkes in. Erê yê sêwî. Ê bêbav. Belê. Yê ku em bêjin bavê wî miribê em jê re dibêjin çi? Em dibêjin sêwî bûye. Ne weye. Belê. Em sê biborin. Bes e. Xweze bêje ki pê Kerem ke. Sar. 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 Ne weye? Sar. Çi ye? Tişta ne germ. Ne tişta cemidî em bêjin çi? Ya ji bo hewayê me. Belê em bêjin îro dinya sar e. Yani ne germa. Belê. Em borîn. Em hatine kîjanê? Hesen. Şe. Em hatin şê. Aferin te fêm kir. Ha tê çi gotibana? Şîrove. Şîrove. Şîrove bi çi destê pê dike Hesen? Bi şêyê. Şîrove. Belê. Demek çi ye? Şîrove xêzike wê ye. Belê. Heqê wî de em bêjin manaya wê tênî ziman, manaya wê piçkî divekê, manaya wextê min vekin, bêjin çi şîrove kir, ne wê? Weke ku bê tiştekî tam nayê zanîn, bi me re ji me re da zanîn. Belê. Em binivîsin we divê şîrove. Şîrove me got çi? Me got yorum. Ne wê ye? Bi tirkî yorum. Belê. Şê me çend pey got? Yeke dî jî bêjin. Şê. Kerem ke. Şêr. Şêr. Belê. Şêr çi ye? Bi tirkî min bêjin aslan. Aslan. Wextê ku li ser ev çîk nebê, xêzik ser nebê, weke ku bû şer ew jî manaya wê bi temamî tê guhertin. Şêr. Xirabî Şer. Erê xirab bî. Belê. Em borîn, em hatine kîjanê? T. T weke T tê gotin. Kî dixwaze bibêje ji bo wî T? Kerem ke Gulsum. Taybetî. Taybetî, taybetî. Taybetî çi ye? Taybet an jî taybetî bi maneya bi tirkî dibêjin çi? Özel an jî özellik. Ne wê? Yani tiştekî ku cudatiya wê hebê em dibêjin çi? Taybet. Taybet, özel. Belê em hatine V. V çawa tê gotin? Weke V. Weke bi tirkî çawa dibêjin? Mesela dibêjin çi tirkî? Dibêjin ver. V vî şekî tê gotin. Ji bo vê kî dixwaze peyvekî bêjê? Çek nabîna bêje. Vajî dibe. Vajî. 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 Vajî tedî em Lazim e em vê nekê tevlî peyv nedî nekin. Va jî yanî bi tirkî di bunlar de ne bûye manê, maneke wê dî heye weke tiştekî ters. Mesela dibêje te îşlikê xwe, te gumlekê xwe va jî li xwe kiriye. Ters. Ha ters ne weye. Yani ber li dera jî dibêjin çi? Dibêjin bere va jî. Ne weye. Bi her du şekla jî tê bikaranîn. Belê va jî piştî vê re yeke dî. Vexwarin. Vexwarin. Belê vexwarin. Vexwarin çi ye? Dema ku me tiştekî dixwî vedixwî. Tiştekî dixwî dibê vexwarin. Tiştê vexwarin. Dema tiştekî vexwî dibê vexwarin. Aferin te baş. Te gelekî şîrove xweşik ji me re kir. Kerem ke. Tirkî dibêjin içecek. İçecek an jî içmek ne wilo? Yani xwarin yemek yiyecek ne weye? Vexwarin içecek. Tiştê ku em bêjin ron bin, rehn bin, avî bin em bêjin vexwar, tiştê hişk bin em bêjin xwar. Ne weye? Belê. Em biborin wê. Wê gelekî muhîm e ji ber ku wê û vê tevlî hev dibin gelek cara. Gelek însanê me ku kurdî baş zanin jî vê û wê tam cuda nakin ji hev. Mesela dibê ew hat. Yanî ji bo ev dibêje ew hat. Lê belê ku dibê ew hat, ew zilamê ku ne li cem me hatî ne weye. Lê ku dibê ev hat, Ev ê li cem me ev hat, ew nehat. Ew ê dûr, ew ê ku ez nabînim, ew dûr em dibêjin ewî de çi? Dibêjin ew. Erê. Ew nehat, lê ev hat. Maneya va em bêjin telafûz û gotina va gelekî muhîm e. Bênakê ji bîr nekin. Ve û we. Belê, bênakê ji bîr nekin. Ji bo wê em çi bêjin? Kerem ke. Welat. Welat. Welat an welat. Em bêjin, em ê peyveke dî bêjin. Yeke dî, yeke bila piçikî were guhertin. Werger, belê em karin bêjin. Werger, em ji bo Tirkî dibêjin çi? Dibêjin çevirî, vegerandin, wergerandin. Belê, peyveke dî, kerem ke. Wendabûn. Windabûn. Winda an jî windabûn. Li em karin bêjin bi di şekla jî karê vê binivîsê. Wenda jî tê nivîs gotin, winda jî tê gotin di şekla tiştekî ku dibêjin ne li meydanê bê, xuya neke em dibêjin çi? Dibêjin winda bûye. Belê. Dû vê re xe heye. Xe. Xe. Xelat. Xelat. Belê. Em bêjin telafûza vê, gotina vê jî gelekî muhîm e, bi qedr e. Ji ber ku di kurdî de hê jî heye û hindikekî jî em karin bêjin hê heye. Gelek ev nakê tevlî wan nebê. Te got çi? Te got xelat. Yanî diyarî, hediye ne weye? Belê xelat. Piştî vê re em dibêjin xelet. Mesela vî jî muhîm e. Mesela wextê ku divê dirêj nekê ku tu bi vî şeklî bixwînî yan jî tu binivîsê manaya wê bi temamî tê guhartin ne weye? Tu bê filan filan tişt xelet e yanî ne rast e. Ne weye? Lê xelat, hediye, diyarî tiştekî gelekî jê cuda ye. Ji ber çi tê cudakirin? Ji ber ku em ayê dirêj dixwînin. Kerem ke. Em dibên xelet ya, xelat. Xe divê xe. Ey em karin bêjin di Kurdî de tîpe xe nîne. Lê ji ber ku di Kurdî de bi peyvê ku xê tê de hey hindik in ew neketiye alfabeya Kurdî. Lê belê çend kelîmeyekê de divê em telafûza wê belî bikin. Deqena xira nebê. Em karin wextê her mesela hatî ser vê em ji bo eynê jî vê bêjin. Wek çi? Wek ku em dibêjin yanî eyn di Kurdî de nehatiye bikaranîn. Yanî em bêjin tîpa eynê di erebî de heye di Kurdî de nîne. Lê belê di çend peyvê Kurdî de tê bikaranîn. Em bi devê xwe vê dibêjin, em nivîsê de nanivîsin. Weke dibê çi? Dibêjin Elî. Yan jî. Wextê tu weke Tirkî vê bixwênê, tê bêje çi? Tê bê Elî. Ê Elî jî maneya wê xira dibe, telafuza wê rast nayê gotin. Em dibêjin çi? Elî, ne Elî. Vê nakê jî gelek em zanibin ser bisekin. Ker tê çekî bêjî? Elî eyne ji eyne ji re de. Ji eynê re jî em karin ser wê jî bisekinin. Wek em dibêjin çi? Em dibêjin eyne. Heta em bêjin bernameyeke me heye weke hûn zanin di Dinya TV de ji tê weşandin navê eynê ye. Gelek temaşevanê me jî ev nakê em karin bêjin nirxandine gotine we xelet nivîsiye ji ber ku çawa dixwînin dibêjin eyne. Eyne xwendineke xelet e navê vê çawa tê xwendin eyne tê xwendin û li derna herêm te dibêjin neynik. Derna dibêjin eynik derna jî dibêjin eyne. Eynik em karin bêjin piçûçk e lê eyne ya mezin e. Ev bi eyne yanê piçikî em eynê, eyn, tîpe eyn em vê dirê belî dikin. Belê. Me piştî xêr e me got çi? Yê heye, yê. Yê de em çi bêjin? Em bêjin çi? Bêjin yar. Ne yar. Yar. Yar çi ye? Yar yê ku tu hez jê dikî, yê tu jê hez dikî, em bêjin wî de çi? Bêjin yar, dost, heval. Ne wilo. Yê tu hez jê nekî, yê ku ew jî hez te nekî, ew jî ji te hez nekî, dibêjin çi? Ne yar. Ne wilo. Ne yar. Ev peyv vî şeklî çêbûye. Ev yar e, ev ne yar e. Ew dijmin e yan jî dibêjin dijmin ne wê. Belê piştî yê tîpekî me ma ew jî çi ye? Z ye. Aferim Hesen, te ev jî zanîbû. Te ji ku zanîbû? Em xwendekar. Belê tu hîn divê ne ya? Ev çend ders in? Tu dikevê dersê Kurdî de. Belê ji ber wê tu gelekî pêş ketiye inşallah. İnşallah. Di nêz de tê bê rêziman zanekî gelekî baş inşallah. Belê ji bo zê kî dixwaze çi bêje? Kerem. Zanîngeh. Zanîngeh. Em ê vê li vê derê binivîsin. Me got çi? Zanîngeh. Zanîngeh. Ev jî peyveke xweş e. Ne wê ji bo üniversiteyê tê gotin. Zanîn tişta bilgî em bêjin zanîn. Zanîngeh jî cihê wê. Li wê derê însan bi zanîn dibe, zane dibe ji ber wê gotine zanîngeh. Belê. Piştî wê re piştî wê kerem ke. Zirav. Zirav. Em karin ev jî peyveke bi qedre muhîm e ji ber ku ev nakê jî belkî xwendina wê yek bê ama di mane jê derkevin li gor gotinê xutê tu bêjê zirav tu piçikî zirav bêjê tu nerm bêjê tê mana çi tiştekî neyî stûr ne weye zirav lê ku tu bêjê zirav piçikî stûr tu bêjê bi tirkî dibêjin çi Öd, ne wê ye? Ew jî organeke di laşê însanî de ye, di hundirû însanî de dibêjin çi? Dibêjin öd. Zirav, öd an jî me got çi? Înce. Ne wê ye? Tê di manê. Belê. Tîpê me xilas bûn. Bi hema dersa me jî wextê xilas bû. Em ê derseke dî de dîsa bi hev re bin inşallah. Belê temaşevanê hêja. Kurdî hin hîn dibim li vê derê xilas bû heta derseke dî heta kurdî hîn dibimeke dî em ê dîsa bi hev re bin bimênin di xêr û xweşiyê de. Roj baş.